Xwedê Tealan cinnetek da vê jinkê. Malek cinnetê da dayikî sebî xatirî emelekî qolayî. Çi emela bû kir heta Xwedê Teala va cinneta dayikî. Em vê qisetê guhdarî kin, ibreteke xwe jê bigirin. Vê hîkayê jî guhdarî kin. Em derseke xwe jê bigirin. Vî emelî jî bikin belkî Xwedê Teala wê cinnetê bi me dê. Di îslametê de dibê cebrul xewatir, ey xatirê kesî mêl ne. Feqîr bû, dîn bû, bodle bû, çi însan bû, çik bû, zarî bû, dilî wan mêlî ne. Dilê kesî mêlî ne. Dibê pîra xelîfe a Harûn Reşîd di çarşê re dimeşê ye. Dinêre yekî feqîr e Behlûl. Feqîr bû, rûniştî li herê malan dikişînê ye. Wanî pêçî ha bînê xaniyan çê dikê ye. Got ya Behlûl tu çi dikî? Got ez malan difiroşime. Got malekê nafiroşî min. Got difiroşim. Got bi çi qas? Got vi qas pere. Got ji te re ya Behlûl. A ji te re heqê malekê min ji te kirî. Û jinik çû. Wî jî ew feqîrî ku ew peran standin li yêtîman û feqîran bela kir. Bi xwe jî feqîr e. Li giyan bela kir. Behlûl. Jinik çû mala xwe kalê wê di xewinê de dî. Di nêrê cinetê de dimeşê ye. Di nêrê çû ber cineteke çiqas xweş e, çeleng e. Kê di hindir kevê ku bise ku va ne cineta tê, cineta pîra tê. Ê Harûn Reşîd bi xwe hesiyet xew da. Bi xwe hesiyet çû cem pîra xwe got te çi kar kirî, çi emel kir min cineteke wanî çeleng di xewnê da dî. Got welleh îşte dihinî min dî yekî li çarşî ye dibê ez malan çê dikim û difiroşime. Got min jî xatirî wî nehişt dilî wî nehişt ez bi kêfî wî re çûm. Got min jî xatirî wî nehişt dilî wî nehişt ez bi kêfî wî re çûm. Got min gişta malekê min de. Loma min ew cineta dî di xewnê de ji te re. Îcar Harûn got ez jî herim jê bikirim. Çû cem û feqîrî. Dinêre çarşî ye. Dîsa malan werga çêdike. Got malekê nafiroşî min. Got wela male biha ne. Got bi çi qasî? Got bi vi qas pere. Pir got, ji dihînî bihatir got. Got çi re te wanî biha kir? Te hîn dihînî da pîra min bi vi qasî. Got pîra te nedî û kirî. Te cinet di xewnê de dî tu hînga hatî bikirî. Got cinete nê erzan e biha ye. Cinete nê erzan e biha ye. Cinet nê erzan e. Kê dilî milet nêlînî bi kelîmakê, bi şûreke de xerab. Dilî kesî nêlînî cinet ji va însanan rê ew însanî dilê xwe saxlem. Dilî kesî nêlînin, kesî nîşînin, zilmê li kesî nakin, heqî kesî naxwin. Pêxember aleyhî selatu weselam divê emelan çûk mebîne. Di çavê te de bira emelan nê çûk bin. Welew heger ku însanan tu binêrî bi rûkî ken ku te milet bibînî, te însanek dî ji rû te bi rû ken bû va jî emelekî pirrî mezin e. Te însanek dî ji rû te bi rû ken bû va jî emelekî pirrî mezin e.